Mêvana Ezîz. Min seh kir wê mêvana Ezîz kerem ke. Bê koşka belek muşerref ke. Lê tirsim ku koşkê neecibîne. Dixwazim hemî jinên cîhanê jê re bikim qewraş. Hemî mêrên dinyayê jê re bikim xizmetkar. Xaliya raxim li ber lingên mêvanê û serjêkim jê re qurbanê. Geriyam xizmetkar tu nîne û kesek jî li mal nîne. Sivnik jî tune ku der û doran paqij kim, guliyên min jî tune ku jê kim têkim sivnik. Avê kaniya min çiqîbûn, min hêsên xwe barandin, pê cî û nivînê mêvanê şûşt û ziha kir. Bi van dest û tiliyên nazik her derên koşka belek, heta kulîn û serşo û tuwaletê jî paqij kir. Da ku mêvana min a ezîz aciz nebe û kêfxweş be. Geriya min xalî nedît. Raxim li ber lingê mêvanê lê min şûna şûnê da xwe qebûl kir ser û çavên xwe. Geriya min pez nedît têkim qurban lê min xwe ji bonê amade kir. Ta ku mêvana min a ezîz bê qurban û bê xalî neyê koşka belek. Ling bide ser ser û çavên min û min têke qurban ji xwe re. Û bi xûna min binivîsîne li ser dîwara, Ez hêja me bi sedhezaran qurbanê wek te. Ez pir mam li hêviya mêvanê bi deh mehan e. Hêsirên min miçiqîn, xûna min qediya. Goşt û hestiyê min heliya, kêra min jeng girt û riziya. Dîsa mêvana min a ezîz nehat û çavê min man li rêya.